Çine çolê tînin, çine çiyan, çine milê Canîkê Muradiyê, milê Nûdizê, milê Gevaşê, milê Çataxê. Tebeqe radibin em xwe lê de çaxa nanê xwe dem hazir dikin. Ev têr em siwat biçin, em wê qewaltiya xwe dikin, em belav bi. Bica her milekî da diçîte. Sehet em çayê têne ve evê, riya dûr bê em heftê heştê hê têne ve yanî Wanê de. Em difiroşin, em tînin ca tîne lê ca mehelê difiroşin. Bunun ismi Helis. Evet bu çok güzel, doğal. Bunu hem yağda kızartıyoruz hem de peynire koyuyorlar. Hem de ayran aşısına koyuyorlar. Çok güzel. Dolaba atıyoruz deri döndürücü. 2 senede kalsın hiçbir şey olmaz. Doğal. Evet biraz pişiriyoruz ocağın üstüne. Sonra poşetlere koyuyoruz. Deri dondurucuya atıyoruz. Çok güzel, mükemmel. Doğal. Bir de ilaçmış bu. Bu her şeker, her şekilde iyi geliyor. %90 şekere. Sonra şekere çok iyi gelir. Şu anda 50 lira. Uygun değil ama mecburuz. Aa, uygun değil amca ama mecburuz. Sene tüketiyoruz evet. Bir de ben İstanbul'a gönderiyorum. Çocuklarım oradadır. Hatine pancar kerem bereki çam em berel gunda bun. Em berel gunda bun pancar der û deşta da ço meminet pêne bu hindî pancarî za bû. Em vê gavê ane kevne şehran kîloyekê dene me 100 milyona em biben mal wê dîtken bijêrin têra xana me jê dernakevîtin. Kirêcil çirîcil vêrê bû der û vanên me me çirîzê nedîtin me nezanî ka xana wê heye an na. Vê gavê millet înît bû xwe firoşîn millet perîşan e mexdûr e qirîza. Çi tişt millet nayê bo xwe bikerin. Em her sal dikerin belê giran e denime sal bo salê fiyetekê tavêne ser. Ev sala min kîlo bi 80 keriya. Î sala belê kîlo 80 dane ma. Em dikelînin dikene nav hêkan, em dikene nav dewînê. Ma çi bikin? Dikene nav penîrê. Em li ya memleketê me ya ya cihê bav û kalana. Em nav wê mendê da, nav vî gayê da, nav wê da me emirê xwe biriya Fars ke vê gavê mane kevne şehra. Hizreta me tak mendê ya hemi binike dene me em dibene mal bijêrin nîvekî em jê tavêjin. Türkçe sıcak, Kürtçesi parzünk. Ondan sonra bunu yemek çok güzeldir. Yağdan kızartıyorlar. Ondan sonra kuzu eti orada olsa bunu yersiniz. Mükemmel bir şey. Çok soranlar çok var. Bunu bir ay sonra bunu bulamazsınız. Bunu İstanbul, Almanya kadar da gönderiyoruz. Mükemmel bir ottur. Bir de çeşitler var. Soryaz var, kenger var, sirmu var, penir oti. İşimiz bu. Bahçesaray, Gevaş, Çatak, Nurduz, Gülpınar toplamıyoruz. Ekip var. Topluyor biz de bunlardan alıyoruz. Bunlar tanesi 750 lira. Geçen sene de hemen ama üstüne bu fiyatı yani fazla bağlamamış. Ez eva hemen hemen 20-25 sale vi bazar edame. Giyayı seri çiye yemtinin. Genellikle mesela hinde cara em için, hinde caran jî em işçiya berhev dikin jinik hene. Em wan jin ki mesela mahalle de boş. Em berhev dikin minibüsü digirin viritken seri çiyayı. Wêrê me re berhev dikin em mesela her ekip tiştekî tîne. Mesela heli cê heliz heye eva çûnine. Cê mende heyî heliz çûnine mesela. Her yekî û anagurî ekip ekip sê çar ekip em eyar dikin viritken tişne çiyayê berhev dikin tînin. Ser hem istiklama me mesela hem kazanç dikin hem jî ew kazanç dikin çok şükür. İdare xwe dikin yani pê. Na em zaten daha iyi zerre da hatta na hava mesela biz 20 sal 25 sale ew jinik mesela em diçin digirim ana tînin tên misalan bêjne ana hedin bînin. Em neçin wan nesin ew jina çin naynin. Em bêjne mesela ûre em misal eyva eyva tişma mal wan bêjne saat ya yekî dudiya tişma wan beref dikin tînin ya. Em bêjne sibe here vî bîne. Ekîba dinê here helizê bîne. Van peyniri bu ot olmasa Van peynirin adı olmaz. Van peynirin adını bu ot bırakıyor. Mesela avun tema ciyayettin telefonu bu mevetkin. Saat dahan, danzdan ü arada telefonu bu mevetkin. Em içine veri tek tek mali van digerin. Hamiyet tin tin. Hatta em tini yani mali saat yani hatta biçime mal saat tüpte dudu. Dudu şevi. Dudu şevi et razım saat şeşe drabım tin. Şeşe vakitin. Hatta tek ruca bazar ötene. Babim mesela babim hiç aynı ev iş giriyor. Em mesela tek işin nakin yani ha. Ev mesela deme ev xelas bu sezona ve xelas hem çine panir. Çine gunda ca panir dinti. Penîr dikirin, penîr tên tên difroşin. Sadece 40 roje, 50 roje. Yani devamlı çunî ne. Güya devamlı tune. E, ekonomi çünkü me sıkıştırmış ki aileye yakıt da me sıkıştırmış kiriye. Mesela eğer ki e, yakıt erzan bu ya, ne ev jî erzan bûye. Millet jî zehf aciz dibetin. Îro mesela tune sirî tune bû. Sirî tune bû. Mesela me duhunî deska sirkî da e, 20 milyona, 25 milyon deska me difirot. Îro deska wî rabû 75 milyona. Bak 25 milyon kêrê 75 milyon kêrê. Çimî çi dibêjî? Millet zehfî wî neçû çiyayê. Du heb, sê heb, çar heb çûne çiyayê anîn yaxit nederêxist. Dema yaxit nederixe ev va millet jî aciz dibe. Millet jî mesela nikare bistîne xwe re. E, çiriş otu satıyoruz, mende var satıyoruz. Ondan sonra e, he, sirmo var, heliz var, kenger var. Bunlar hepsi e, Norduz'un dağlarından gelir. Bu dağların is- o köylerden birisi de Zahovski diyoruz. O köylerden gelir. Bunlar hepsi doğaldır. Köylüler getiriyor biz de onlardan alıyoruz. Genelde ayran aşı, keledoş, ondan sonra e, bunun salamurası, salamurasını yaparlar. E, peynire katarlar. Bu sene bu sene çok işler çok düşük. İşler çok düşük olduğu zaman uyguna veriyoruz. Kazancımız e, bu sene kar olmadığı için ürünler biraz kalitesiz. Kalitesiz olduğu için biraz ürünleri uygun fiyata satıyoruz. Ondan dolayı biraz kar imajımız düşük.